استودیو رادیو رێباز FM گۆدار و شوپینەرên مەیهێژال هەردەری دەمباش نادەما پێشکەشکردنا بولتەنا دەمژمێر یەکە فەرمو گرنگترین سەرنوچە. دەستەیە دانوستاندکارە سووری di navdan û neretiya Enekesê li Moskô li gel Wezareta Derveya Rûsî û şandirê Rûsiyê taybet ji bo Sûriye civiyan û mijara Komîta Destûrî û Rewşa Sûriye bi giştî gengeşe kirin. Lotkeya çaralî derbarê Rewşa Sûriye li bajarê İstanbulê hat darxistin. Erdogan radgihîne ku Tirkiye bi tu şêweyî qebûl nake ku rêxistinên terorîst li ser sînorê wê hebin û dê şerê terorîstan li ser sînorê xwe û Rojhilatî Firatê berdewam bike. Dem baş. Desteya danûstandkara Sûrî di navdan û neretiya Enekesê li Moskowê li gel Wezareta Derveya Rûsî û şandirê Rûsiyê taybet ji bo Sûriye civiyan mijara Komîta Destûrî û Rewşa Sûriye bi giştî gengeşe kirin. Desteya danûstandkara Sûriyê bi serokatiya Nasrel Herîrî di nav de nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê İbrahim Biro duh li Moskw paytexta Rûsya li gel her yek ji Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Lavrov û cîgirê wî Mikhail Bogdanov û şanderê Serokê Rûsiyê taybet ji bo Sûriyê Alexander Lavrentîv civiyan. Di civînê de Rewşa Sûriye bi giştî û ya Idlibê bi taybetî û hewlên durustkirina Komîta Destûrî ya Sûrî hate gengeşe kirin. Nasrel Herîrî serokê desteya danûstandkara Sûrî di kongerekî rojnamavanî de ragihand ku ew bihêviya civîna wan li gel Sergey Lavrov bibe xaleke veguhestinê aktiv û giring ji bo gihiştin bi çareseriyekî siyasî tevahiya welatiyên Sûrî li xwe bigire û razî bike. El Herîrî tekezî li ser wê yekê kir ku mana Esed li ser desthalata Sûriyê nayê qebûl kirin ji ber ku Esed bû sedema kuştina bi hezaran ji welatiyên Sûrî yên sivîl. Serokê desteya danûstandkara Sûrî eşkere kir ji ber ku rejîma Esed naxwaze biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî bi cih bike û paşguh dike li hevhatin û çareserkirina siyasî li Sûriyê pêş nakeve û serbar dike ku rejîma Esed mercan datîne û yek ji mercên wî ku bêhteriya endamên Komîta Destûrî ya Sûrî ya ku hewl jê re tê kirin ji alîgirê rejîmê bin ta ku dengan bêhtir bi destxwe vebînin eger li ser xalên destûrî dengdan hate kirin di dema sazkirinê de. El Herîrî serbar kir ku rejîma Esed dixwaze hinek guhertin di destûrê Sûrî de durust bike nek destûrekî nû saz bike. Di dawiya kongerê rojnamavanî de El Herîrî eşkere kir ku ewan hebûna mîlîsên Îranî li Sûriyê gengeşe kirine û da diyar kirin ku mîlîsên Îranî 123 dever li Sûriyê desteser kirine piştî ku ew dever di destê çekdarên bi ser opozisyona Sûrî de bûn û nerazîbûna xwe li ser hebûna Îranê li Sûriyê de dabû diyar kirin û banga bi cihkirina biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 kir. Piştî kolotkeya çaralî derbarê Rewşa Sûrî li bajarê İstanbulê hat darxistin, Erdogan radgîne ku Tirkiye bi tu şêweyî qebûl nake ku rêxistinên terorîst li ser sînorê wê hebe û dê şerê terorîstan li ser sînorê xwe û Rojhilatî Firatê berdewam bike. Li ser daxwaza Recep Tayyip Erdogan, serokê Tirkiye, lotkeya çaralî derbarê Rewşa Sûriye duh li bajarê İstanbulê hat darxistin. Têde her yek jê Vladimir Putin, serokê Rûsya û Angela Merkel, rawêjkara Almanya û Emmanuel Macron, serokê Fransayê amade bûn. Di lotkeyê de pêwistiya çareseriya siyasî ji bo pirsgirêka Sûriyê û piştevaniya rêkeftina Rûsî Tirkî derbarê Idlibê hat tekezkirin. Piştî lotkeyê jî serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di kongreyekî rojnamavanî de ragihand ku ew ê pabendî selametiya xaka Sûriyê û yekîtiya wê ya siyasî bin. Erdogan tekez kir ku divê çareya leşkerî di çareserkirina pirsgirêka Sûriyê de nebe û Tirkiye bi tu şêweyî qebûl nake ku rêxistinên terorîst wekû amajeyekê bi çekdarên pêdê li ser sînorê wê hebe û dê şerê terorîstan li ser sînorê xwe û Rojhilatî Firatê berdewam bike. Li ser kelûpelên talankiriyên welatiyên Efrînê, grûpên çekdariyên ser bi Tirkiye ve bi guleyan armanca hev dikin. Di dawîtirîn şer û pevçûnan de 15 çekdar birîndar ketine, di hevdemî ketina du mûşekan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûnên tund di navbera grûpên çekdariyên operasyona Çiqla Zeytûnê ya ku Tirkiya serbereştiya wê dikir derketin. Li encam de 15 çekdarên her yek ji grupa Sultan Murad û çekdarên Ehrarê Şerqiyê ketine. Ji derekî taybet ji nava bajarê Efrînê ji arkêra ragihand ku duh li navenda bajarê Efrînê
لسر کلوپلین تالانکریین ولاتین سویل شرو پفچون دنافبرا گروپین نافبوری ده درکتن. ده انجام ده 15 چکدار جهر دو آلیان بریندار کتنه و لگوری جدرین تایبت برین هنک جوان گرانن. ده همان دمه ده دنگی تقینا دو موشکان جناوندا باجار عفرین هاتیه بهیستن و لگوری جدرین سویلین عفرین کو دما شرد نافبرا گروپین چکدار بخواده تیرودان هنک جار حکومتا ترکیه بموشکان آرمان جا دورا نیزیکی شردکه تاکو شر گروپان راوسته و دبکو دنگ هر دو موشکین کو دهل عفرین هاتی بهیستن جالی ترکیه و هاتنه شاندن. جالی خواه و روانگاه سوریه ما فیمروان راگهاند کو ده 24 دمجمیرین بوری ده شرو پفچونین تند لسر مالین تالانکریین ولاتین عفرین جبر همه زیتونان و کارگهین آفراندن و زوین زیتونان ین دست سرکری هاتن رودان. دنافبرا چکدارین احرار شرقی و چکدارین سلطان مراد ده. ده انجام ده 15 چکدار جهر دو آلیان کتنه. پاش را هلمتکی گرتنه جی دست بگیریه. روانگاه سوریه ما فیمروان شرو پفچونین گروپین چکدار لسر مالو ملکین تالانکریین ولاتین عفرین بلگه کریه. کود 14 و مهیده شرو پفچون دنافبرا گروپک جچکدارین دیر زوری و گروپک اسلامی درکت. ده انجام ده 5 چکدار بریندار کتبون. اروها ده 22 ایلون ده شرو پفچون دنافبرا گروپین بجدار ده اپراسیونا چقلا زیتون ده درکتنه. ده انجام ده 3 چکدار بریندار کتبون. لگوری جدرین تایبت جو آرکیر اشکره کرین که ناکوکین مزن دنافبرا گروپین که عفرین دست سر کرنه دنافبرا دم و دمکی ده درد کون و هر آلیک دخوازه تالان عفرین جخوره بستینه و حلال بکه و سویلین عفرین جی لمالو ملکین خود نیرن و نکارن تو دستوردان و هلویسته بستینن. شوپینرین میهجا بری کو ام بولتنا خواب داوی بینن دوباره میسر نوچیان بینه بیراوه. دسته دانوستاندکار سوریه دنافدا نونراتیا انکسل مسکو لگل وزارت دروی روسی و شاندر روسیه تایبش بو سوریه جویان و مجارا کمیته دستوری و روشا سوریه بگشتی گنگا شکرن. لسر کلوپلین تالانکریین ولاتین عفرین گروپین چکدارین سر به ترکیه و بگلیان ارمانجا هفدکن. لوتکیا چار علی درباره روشا سوریه بازار استانبول هات درخستن و اردوغان راد گینه که ترکیه بتوشی وی قبول ناکه که چکدارین سر به پیده و انگور خسنین تروریست لسر سینوری و هبن ده شر تروریستان لسر سینوری خور و جلاتی فراتی بردوام بکه. بلتنا مبداوی هات هر شاد و بختور من.